Nava sêma hade hejmara akinciyên Kampa Domîz gozêdetirî 35,000 penaberî bûn, niha li gorî rêveberatiya muxtarên kempê hejmara akinciyan bûye 26,500 penaber. Hejmar kêm dibêj nefer ara bes ailara kêm nabêt. Ew ailatê divê ailek kevî çûnavê de bes ew ailat belkî ya herê 8 nefer bêt bes ya bê 3 nefer bêt. Hejmara nefera li def me kêm dibêt. Koçberiya ji Kampa Domîz ber bi Ewropa ve bêrdewam e û her roj hevaleke van her du ciwana dûrî wan dikeve. Xwedê hevalên xwe êl vê derkê li Başûrê Kurdistanê yani teqrîben 4-5 çûne û cîranê me çûne û hinek hevalên wanekî gelek çûne û gelek alem yani ê goçûn jî peşîman bûn û li ser variya hatin kuştin ew hatin girtin ew dîsa sifirîn yani wezne vê riyê me. Sîstema nû ya erzaqa her wiha gazina penaberan ji kêmbûna xizmetguzariyan û nebûna derfetên kar tev dikin ev mal û malên din bixwazin koçberî welatên Yekîtiya Ewropa bibin. Lê ev yek jî bi dest her kesî nakeve. والله خدمة ما نقنجة أنت بقنجة والله من كارم بيز القنجة والله نقنجة لما عم يتكل عم مجبور أري ولدت ولا يكي أنا قدي تبيجي كيويتشن حموتشن إيه هي ما كسيمانينا برانين مالينينا ما ميتشنتشن أم قالكنا أم نكارن. Di sînorê parêzgeha Duhokê de 4 kempên penaberê Rojavayê Kurdistanê hene. Li Kampa Faydê 6375 penaber, li Kampa Gewêlan 6405 penaber, li Kampa Akrê 12400 penaber li barê rêveberatiya van kampa tomar kirîne. Pêşewa Behlewî, Rûda û Kampa Domîz.